dawiyê ya lihevkirina di navbera Hêza Ewlekariya Hundirîn her wiha Hêza Ewlehiya Giştî ya Hikûmeta Sûriyê. Li ser vê nuqteyê him endamên Hêza Ewlehiya Giştî ya Hikûmeta Sûriyê bi cih dibin her wiha hêza endamên asayîşê jî li vê derê bi hev re li ser vê nuqteyê gorî plana ku di navbera hêza Qesedê û hikûmeta Şamê de hatiye kirin bi wê xal bi xal, gav bi gav ev lihevkirinana li gundewarên Şêxler hatiye destpêkirin û bi rê ve biçe. Lihevkirina li gorî we çawa ye, bi çi rengî derbas dibe û wê êdî ber bi ku de biçe? Walla çi ji miletê me re baştirîn yani ew bike gerek bike em bikin. Çi gorî rêxistin çawa milet re dibîne yani rind e li gorî werga jî tev digerê. Yani bo miletê me rehet be, bo miletê me heçê nebe, bo namusa me bisitirê, çi lihevkirine gurê ferqa miletê bibe em e. Yani bi çi awayî bê winî parastina xelkê xwe bikin? Erê çi awayî be, çi ew ji me were xwestin em ê bikin. Heta em li vir in jî tu tirs ser xelkê me tune. Bira miletê me jî rehet be. Gotinek ji şervanekî, bira miletê me rehet be heta ku em li ser vê axê hene, heta ku her şervanekî ji ser axa Sûriyê hebe wê her tim ev gel di bin parastinekê û ewlehiyeke mezin de be.